Porê min ê tî diqurife hêdî hêdî, direçife. Berî ku satilcanî nebûye were. Aniha wê ji hesretan bibe sosret. Xwezî, xwezî min carek din jî keziyên xwe bi barana tiliyên te av bidana. Xewnên porê min li ser balîfa şevê ta digirîn her şev dikevin tatêla nehatina te. Bênetewe, bênasname dimînim her şev. Diheyirim, wan çawa bihewînim, bi kîjan bayê vegirêdim, bi kîjan bengulîkê bi rê bikim. Xwezî, xwezî carekê din jî te serê xwe daniya ser guliyê min, dema ku têlên porên birîndar kul û keserên xwe ji tiliyên te re vedikir şûrekê fermî. Ew kêlîkên xwedayî diherimand, çilçaviyên keziyê min bi girî vedikir. Tiliyên tên hunermend di nav bihara porê min de serjêkirî diman. Porê min dibû darekî ji darên qebhetan, deh seriyan jê kirî pêve daleqandî. Derî bi derî digerandin ji bo şîretan. 40 roj piştê şînê, dîsa qêrîn bi dengê wî yê bêerd ket. Were, were xweziyan bineqîne ji nav keziyan. Were li ser hespekî hêç bayê li dû xwe bihêle. Were por bike qada reqsê li ser govendê bigerîne. Were tiliyên xwe bike şûrên Şamê porê min têl bi têl talan bike. Were bila porkura vî bajarî ez bim.